Heştemîn Festîvala Çand û Hunerê a Tetwanê de şeva heftem giştî ji hunermendên jin re hatiye veqetandin ku rewş wisa ye ku govendger jî zêdetir govendgerên jin in. Rastî mirov kelecan dibe li hember festîvalek wisa de ji ber ku çanda kurdî mirov dibîne ku çiqas dewlemend e, çiqas rengîn e, bi gelê xwe re tîne ba hev. Ew gelhatin, lihevhatin tiştekê gelek xweş e. Ez kêfxweş im ku perçeyek vê festîvalê me. Ez gelek bexter im ku ez şeva jinê derketim. Tiştekî taybet e ji ber ku jina kurd xwedî dozeka mezin e. Jina kurd xwedî dilekî mezin e. Jina kurd bi rastî çire xwedî çireyekî gelekî cuda ye. Îşev şeva jina ye, em dixwazin aşîtiyê, aramiyê, barişê. Em dayik in. Em hez nakin kezeba kesê bişewite. Bila kezeba me neşewite endî bes e. Bes e endî. Festîvalê hera lazim e dike. Ji şehrê me re baş e, xweş e. Em jin re bi dest in. Yanî xweş e. Jin jiyan azadî. Bijî hemû jinê dinyayê. Şeveke zaf xweş e ji Batmanê hatime. Eva ji wexta ku festîval dest pê kirî ve li vê derê me. Îro jî zaf xweş e. Îşev şeva jina ye, em pir dilxweş in, kêfa me pir tê.